Goristana Qiyame li qeza Hemdanî ye. Goristanek li ser şêweyê bajaran. Cenazeyê êk ji qurbaniyên rîdana hola Heysem e. Afreteka temen 48 salî ye. Cenazeyê wê di nava tabûtê hatiye pêçan. Kesûkarên wê li dora cenazeyê kom bûyne û dikene hewar. Zanayên ayînî jî dua û lavaya li ser cenazeyê dikin. Piştî dîmayîkhatina dua û lavayan, cenazeyê wê li gorê taybet bi xêzana wê ve dihête danan. Ku beramberî vî cihî pareyekî kêm didene kenîsê. Digel danana cenazeyê li cihê wî, êkser dergeh li ser dihête girtin û kes û kar goristanê bi cih dihêlin. هسه البارحه جابوا هاي البنيه اللي دفنوها اليوم وجابوا جيراننا ساعه 2 بالليل جابوا. Bi şev cenazeyê vê afretê û kurê wê gihiştin me. Înan goristanê veşêrin û hêşta pitirî 40 cenaze mayne ku bûyne rejî û nahêne naskirin. موجودين فوق ال 30 40 واحد له ما حد ما يعرف وينه. Goristan li ser şêweyê gerekên bajêr re hatiye dabeşkirin. Her rêzek ji van ji 50 goran pêk dihêt. Her gorek du metr û nîvan di bin erdî de ye. Metrekê jî li ser erdî ye. Du metran pan e û duyan jî dirêj. Cihê 10 cenazeyan tê de heye. Beşê dîmahîka goristanê jî taybet e bi cenazeyên nenaskirî. Ev cihe taybet e bi veşartina kesên ayînî. Her êk ji van xalên reş dibîte gorek. Cenaze di nava dîwarî de dihêne daran. Ta niha du metran tê de hatine veşartin. هون تحت التراب. نعم. تحت التراب هذا واحد هذا اثنين هذا ثلاثة واكو هذا وكل فوق ما. كل كنيسة كان بها مدافن كنيسة. Li hemî kenîseyan cihê veşartinê hebû ji kenîseya Tahire, Mar Yohenna, Mar Zêna û Mar Yaqûb. Piştî sala 2000 ev erde hate kirîn û kire goristan. Li hemî qereqoşê niha li kenîseyan cenaze nayêne veşartin, belkû li vêrê têne veşartin. يدفنون هون برا. Rûberê goristanê 24 donim in. Li sala 2000 hatiye durustkirin. Beriya wî demî jî Krîstiyanên Hemdanî ye. Cenazeyên xwe li kenîseyan bi vê şêweyê wekî serdavan vedişartin, nek bi şêwazê binaxkirinê. Cewaz ji goristanên din di nav vê goristanê du hedîqe yan du baxçe jî hene. Li ser vê yekê yek ji qeşeyên Hemdaniyê bi min re got ku goristan nek bo miriya ye, ji ber ku kesê mirî mir û çû, belkû bo zîndiya ye. Dema ku kesê zîndiyan kesûkarê miriya dêne ser goristanê, layenê wan yê derûnî û her wisa leşê wan jî et wasiyetin û pêdivî bi cihekê wiha ne bo bihên vedanê. Nayif Ramazan Rûdaw, Goristana Hemdanî ye.